Belê temaşevanên hêja ev bûyera ku li Sûriye rû dide ku tê gotin Rûsya serbazên xwe veguhestiye şerê Ukraynayê. Ev mijara germ ku li Rûsyayê jî li ser tê axaftin. Em derbasî Teksas ya Amerîka dibin. Li gel min Doktor Mehmûd Ebbas ji Teksas heye. Silav û rêz birêz Kek Mehmûd Ebbas. Kek Mehmûd 1200 heta 1600 serbazên Rûsî tê gotin New York Times vê yekê dibêje ku hatine vegerandina şerê Ukraynayê. Gelo Rûsya ketiye rewşek wisa xerab de ku serbazên xwe vegerîne? Spas dikim kak Cemal silav û rê ji te re û ji bînerê delal re. Ez bawer dikim ku Rûsya rast e ketiye lawazîkê de piçkî di hemberî NATO de û xuya dike ev lawaziya ha di dema wextê ku gelekî pêwendiyê wê na bi balafirê Îranî çêbûn û daxwaziya ji Îranê kir ku hinek balaferê bê bê yanî teyar Bişênê jê re û heta hate ser mîdya û roleke leyzî lê ez bawer dikim kişandina va balafira ew vê hêza ha ji hundirê Sûrî ne di wê vatayê de. Ez bi xwe dimeyzênim û belekî ev bandoreke weleke fişareke ser Îranê bi xwe û ser rejîma Beşar Esed bi ser Îranê bi taybet ji bo nî ku bidê xuyakirin û ez nema azmanê Sûrî bi yanî weke gotî diparêzim. Ku wextê ku tu alîkariya xwe zêde nekê ji min re û piştgirtiyê zêde pêşkêş nekê. Ji ber ku didê xuyakirin in wextê ku azmanê Sûrî newê parastin, di heye yanî fişara Îsraîl ser Îranê bêhtir çêbê ser bi yanî hêzê Îranî di hundirwê Sûrî de. Hebûna wê ne di hundirwê Sûrî de belkî fişara wê bêhtir çêbê. Eva ha dikeve wê wetayê de belkî fişareke siyasî dikarê bêjê eskerî ye, leşkerî ye Di derbarê Îranê de û bi taybet jikê di derbarê Sûrî de. Ji alîkî dî ve ez dibînim û belkî jikê pêwendî di neqeba Rûsya û Tirkî û rejîmê de hebe. Û di aliyê Tirkî de mesela hêza xwe li wê dikêm dike di wextê ku gereke Tirkî Yanî nêzîkbûnekê bêhtir bike ew pêwendiya xwe bêhtir bike bi rejîma Başar Esed re. Ya di alîkî dî de lê tê meyzandin teban ez xwe bêhtir vê vê dibînim ino fişareke berdaye ser rejîma Başar Esed ino wextê ku ti pêwendiyê Tirkî qebûl neke têkiliya nêzîkî bi Tirkî neke weke ku da xuyakirin ino Tirkî Rûsya ya ku nêzîkbûn dike Ino ez ê vêje yanî amadebûna xwe ew piştgirtiya xwe ji bûna rejîmê re wê kêm bike û yek ji weke ku em dizanin yek ji piştgirtiya wê herî giring azmanê Sûrî parast. Doktor belê Doktor Mehmûd mijarekî Doktor Mehmûd mijarekî di vir de mijareke ku li vir doktor li ser tê axaftin. Yanî ev Heyet el-Tehrîr li Şam Di van rojên dawî de çalakiyên xwe, êrîşên xwe bi taybetî li devera Efrînê ber bi bakurê Helebê ve zêde kirin. Rûsya dibêje dibe ku ev senaryoyek be. Tirkiye rolekî wê di vê senaryoyê de heye. Dixwaze Tehrîr el Şam wekî opozisyonekî miyanrew bike. Belê. Bi taybet çi karê ku tê kirin di hundirwê herema ku Tirkî serdestê wê ye, ti cara wê gave neyê avêtin bê amajebûna û beryarê Tirkî yanî ev plana Tirkî ye. Teban li vê derê Tirkî bi vê planê çilo rê da Heyet Tehrîr Şam morê bikevê Efrînê de bi taybet yanî gelek armancê wê jî hene. Ev ez dimeyzênim yek jê Plana Sisiye ye bi nisbê ji Tirkî re dema wextê ku ji Amerîka û Rûsya xwest ku inu bikevê bakurê Kurdisdî Rojavayê Kurdistanê de û ya di dua wextê ku Xwedê guhert fişar berda ser Rûsya xwest ku Menbej û Til Rifat bistînê û Rûsya rê nedayê de ez bawer dikim û ew opozisyona ku li cem grûpê li cem Yanî armanca wê bi wana nema dimeşê bê çi qasî koçbarî kirin û çi qasî zordestî ser miletê Efrîniyê kirin, nema ewil qasî bandora we xurt e. Dimeyzand ku inu lazim e heye Tehrîr Şam werê wê ji du aliya ve. Heya bibe hêzeke xurt ku karibê dijê Qesedr bisekinê. Û êdî armanca êna mesela Menbej û Til Rifat bistîne weke ku me got ev plana wê sisiya ye riya sisiya ye. Ya di duwa piştî ku bistînê û piştî ku têkilî çêbûn û heke armanc pê hate kirin lazim e xwe ji opozisyona Sûrî xilas bike Tirkî. Teban ev yek armancê wê ye di pêşerojê de wextê ku aramî neqeba wê û Rûsya û rejîmê de çêbû gerek e xwe ji opozisyona Sûrî xilas bike. Demeke wextê xwe ji opozisyona Sûrî xilas kir çawa bê ev heye Tehrîr Şam di cem Rûsya de û cem Amerîka ye grûpê herî xurt in yê terorîst in di lîsta wa de. Gereke evna bêne hilandin. Îzan evna kî yê pê re bê ne Tirkî pê re bê wê Rûsya û Amerîka pê re bê got vî grûpê hilênî di vê warê de. Ya sisiya ez bi xwe dimeyzênim nû grûpa ku îro amade ye şer bike dijê Qesed û dijê rejîmê taban dijê Rûsya di bingeheke îdeolojî de îro heye Tehrîr Şam e. Ev grûpê dî nema şer dikin. Yanî bûne weke weke murtezîqa. Tirkî wa pêk anîn gelek cara bi pera dida wa inu çilo zordestiyê ji ser miletê Efrînê bikin, çilo êrîş şer bikin di Lîbya de, şer bikin di herêmê dî de. Lê ez dimeyzênim di vê kêlîkê de ku inu Heye Tehrîr Şam wextê ku daxwaziya Tirkî bixwazê ku şer bike wê hem aliya bi fişara Tirkî bê û hem jî kê bi aliyê armancê daxwaziya Heye Tehrîr Şam bixwe ew e ya ku dijê rejîmê û dijê Qesedê bi taybet di wehekî mîjokî de wê şerê wa bike. Ez bawer dikim Tirkî li vê dê gelek armancê dî ji kêrpêşayê hene ev a yek ji va evê ku me gotin hin ji wanan e. Tirkî bi vê karê hay ku rabû bi taybet Yanî dixwaze gelek armancê xwe pêk bîne. Ez bawer dikim yanî heta demekê wê bi ser bikeve besen wê grûpa ha ya Heyet Tehrîr Şam hino hino wê bi destpêkê weke ku tê bîra me beriya sê heyve Heyet Tehrîr Şam di rê dayê de ku êrîş bike bes hingî û dem nehatibû. Negihabû wê astê ku gerek êrîş bike. Niha dem hatiye dîsanekê ne heme Efrînê wê heremeke gelekî ferah ji Efrînê dest pê bike. Heker ew grûpê ha lawaz bû Doktor Doktor ev Doktor ev ev yek tê wê wateyê Doktor Mehmûd ev yek tê wê wateyê ku Tirkiye dixwaze Heyet Tehrîr Şam ji bo armancên xwe bi kar bîne lê Heyet Tehrîr Şam di lîsta terorê ya Neteweyên Yekgirtî ya heme bêje ya hemû dewletên cîhanê ye. Yanî Tirkiye çawa rîskekî wisa digirê ber çavê xwe li gora bahweriya te? Ji xwe di vir de ye armanca armanca Tirkiyê ew e ku grûpa ku derkeve ser meydanê îro di hundirwê Sûrî de ew a grûpa ku ku got heyet yanî di lîsta terorîstê de bê. Di di alîkî de Tirkî wê xwe ji yanî xwe ji alîkî ve wê xwe jê tebrîekê û ev na ne ne di bin destê min de ye û ev şerê ku tê kirin ne ez li ser destê wê me. Ez dixwazim aştiyê di Sûrî de bikim, dixwazê xwe nêzîk weke fişareke ser rejîmê bike û dixwazê xwe nêzîkî wê wêna bike. Ya di duwa di aliyê dî de ew heye Tehrîr Şam wê bide xuyakirin û em ne di bin destê Tirkî de û em em karê ku em dikin ne bi berjewendiya Tirkî dimeşênin, em dixwazin yanî weke gotî grûpa xwe pêk bînin. Yanî bê em şerê wextê şerê Qesed bê kirin ya şerê rejîmê bê kirin û divê bêjin bê eno em dikin. Weke nefsa wê sînaryo Ku weke tê bîra me DAIŞ ge ew sînaryo dimeşand. DAIŞ ge wextê ku şerê Qesedê dikir û miletê Kurd dikir wextê ku êrîş dikirin gelek ciha de wextê Kobanê wana digot digot ti destê Tirkî tê de tune û di wextê ku em dizanîbûn serê 80% ji wa grûpê DAIŞ ku dihatin heme di riya Tirkî ve dihatin. Îro nefsa wê sînaryo Tirkî dimeşîne bi Heyet Tehrîr Şam re jî kê. Taban ev sînaryo ha Heta weta weta kê wê bimeşê yanî heta kî ji armancê bimeşê heta wextê ku meselen heker heger bi ser ket û Menbej û Til Rifat dî xiste bin destê xwe de hingî îdanikê rola heye Tehrîr Şam wê lawaz bibe hino hino û hingî wê Tirkî wê bide xuyakirin û ev grûp ne ya min e û îdanikê wê şerê bê kirin weke ku me da xuyakirin ji aliyê Rûsya ve ji aliyê rejîmê ve Û bi taybet jî kê teban wê nakokiyê neqeba wê Kurda de gelekî xurt bibin. Li vê derê teban Tirkî sînaryoke gelekî kûr dileyzê, gelekî fereh dileyzê û bi taybet ya herî dawî ewa armanca wê na di dijê miletê Kurd, dijê hebûna Kurdî çi demografî bê çi di warekî siyasî de bê, çi di Efrînê de bê çi di yanî rojhilatî Furatê de bê. Ez bi xwe dimeyzêm ev yek armanca ye berî ku armanca wê ew bê ku nû têkiliyê xwe xurttir bike bi rejîma Beşar Esed re. KK Mehmûd niha Lavrentiev her wiha dibêje, Tirkiye pabendî rêkeftinên me li bakurê Sûriye nebûye lê em ê hewl bidin Tirkiye pabend bikin. Van peyamên Lavrentiev tu çawa dixwîne û hewlên Rûsya li ser Tirkiye dikarin çi bin ku wan pabend bike? Ya ez ev xwe nabîzim Lavrentiev ev ştegaliyayî belkî dwarekî diplomasî de wextê ku li ser asta têkiliyê neqeba Tirkiye û Rûsya tu mêzênê ser asta Ukrayna bi taybet gereke axiftina diplomasî hate bê kirin da bidê xuyakirin û em nakokiyê di navbera me û rû Tirkî de nagihê asteke stratejî û ev şerê ku li Sûrî tê kirin wê bandora xwe meselen ev nakokiyê di neqeba wa de li ser Sûrî de wê bandora xwe li têkiliyê neqeba wa neke di hemberî meselen NATO de yanî di hebûna şerê wayî li Ukrayna yanî. Ez bawer dikim ev warekî siyasî ye ne rast e. Lavrentiev li vê dê yanî lîstikeke siyasî dikarê bê bike yan vê hîleke siyasî dike û xweş dizanê ino ino Heyet Tehrîr Şam 40 cem Rûsya bê yek ji wa herî grûpê terorîstî herî pêşkêş e. Ya di duwa ino xweş dizanê ino Heyet Tehrîr Şam wextê ku qeweta wê hêza wê xurt bibe bi taybet yek ji armancê wê şerê rejîma Beşar Esed dike û şerê yanî Navê çi ye hebûna Rûsya din dûr dibike. Weke ku em dizanin grûpin hene weke grûpê dî yê ji Rûsya hatine Şîşanî nûyê dîne ew yanî bi birêkê ya di duwa ew dibin ew ji ke dibin destê Heyet Tehrîr Şam de ne û ew ha yanî dijminatî ke gelekî di neqeba wa û Rûsya de hêza Rûsî de heye. Eslan hebûna wa Sûrî de ji bo şerê Rûsya tenê bikin. Ev Lavrentiev ez bawer dikim lêstikeke siyasî ye ne bêhtir yanî ser warê erdê de û ser têkilî tiştê ku îro li Sûriyê tê kirin ne weke ku Lavrêv dê Lavrentiev dê xuya kirin. Ez bawer dikim yanî ev yanî weke dibêjî nameka ji ji Amerîkiya re eslen armancek ji armancê Rûsya di wê dê de ye û wextê va hêza pêk bîne heye Tehrîr Şam bê yê dî bê Çi bê ku bikeve armanca Rûsya li dijî Amerîka, hebûna Amerîka û qeweta Kurdî li hundirû de wê wê piştgirtiyayê bike çi di warê siyasî de bê çi di warê leşkerî de bê. Ez bawer dikim ev jî dikeve wê armanca axeftina Lavrentiev ne ku û yanî axeftina îna Belê. Di warekî de ne durist e yanî. Belê, spasiya te dikim Doktor Mahmûd Abbas ji Teksasa Amerîka tu mêvanê me bû.